Basa basa de çekê kîmeyî zarokê me qelandin. Basa me ji Erdogan basa. Erdogan bila bela xwe ji zarokê me bas keç û xortê me bidê kuştin. Bas çekê kîmeyî me nabin bavêjê zarokê me. Qey dewlet nabînin. Dewlet ker in, dewlet gêj in, dewlet kor in. Basa zarokê me bila bas bidine kuştin. Em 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 xweyê axa xwe ne, em ser vê axê ne. Em ku dê veherin? Qey nabînin dewlet hemû me xwe ji me re ker û gêj dikin. Basa me ji dewleta basa. Bas bibinen dijmin û neyarê Kurda, Kurda çi kiriya? Kurda dij Kurda miletekî mezlûm e, Kurda Kurd miletekî mezlûm e. Basa me ji Kurda keç û xortê me bila bas şehîd kevin. Em dozê divekin inneho çima kîmawî bi ser zarokên me de dermanê Yanî mene diwelî bi ser me de diweşînin. Yanî bila heka dijmin em telba heqekî xwe dikin li vî dijminî heqê me çi ye? Em telba hewiya xwe dikin, em telba hebûna xwe dikin. Me ti telbê dî me li dijmin nekirine. Dijmin çi sîleha bi ser me de tê nema karê bi çi dikê bi kîmayî bi ser me de tê. Kîmayî jî memnû diwelî ye na. Em gilhê xwe dikin li mihakimê duwelî jî. Em dibêjin bila werin rastiya heqîqetê bibînin. Heqîqeta ku îro li ser zarokên me tê barandin li çiya de, heta di beleda de jî tê karanîn. Îro li çiya de zarokên me bi kîmayî şehîd dikevin. Îro ew însanê ku dibêjin em mehkemê duwelî ne, em hiqûqil însan e, em heqê însanetiyê diparêzin, bes çavê xwe ji heqê miletê me yê bindest digirin. Ev zarokê me yê ku şehîd dikevin li pê çavê wan e û hawa jê heye û çavê xwe jê digirin. Em dixwazin ku heqê me em telbê li mehkemê duwelî dikin, li hiqûqil însan dikin ku heqê zarokê xwe em ji wa dixwazin. Îro heqê me li cem wa dimaya. Dijmin dijmin bi çi rengî bi ser me de tê bila bê. Lê hema miheremen duweliyan çê nabê di qanûnatê şer de jî çê nabê. Heke me beratê qanûnatê şer bi ser wa de kiriye ya wa jî bila bi ser me de werin. Em telba heqekî xwe dikin.